شەر و پەفچوون لە باژارێک کۆبانەیە ڕۆژئاوای کوردستانی بەردەوامە و ڕۆژ بڕۆژ کارینە داعش لە دەڤەرێ قەلس دبا و دشەر و ئێریشاندا لە پێش شەروانên کورد dişke. Hênjêderane ji hindirê Kobanê ragihandin ku niha ji sedî şêst ji bajarê Kobanê dibin destê hêzên Kurdan de ye û got hêzên Kurdî di ber xwedanê de ne û aniya rojhilatî bajêr ji çekdarên Daeş paqij kirine. Roj bi roj şiyan û karîna Daeş li navçeyê qels diba. Dişer û êrîşan de li pêş şervanên Kurd dişke. û Daeşê gihiştiye wê baweriyê ku êdî karîna wê ya şer li dijî Kurdan nemaye. Ji ber wê yekê jî niha plana xwe ya şer guhertiye û çekdarên xwe hemû kirine biyanî. Piraniya wan ji Şîşan, Qefqaz, Tajikistanin. Ji ber ku baweriya Daeş bi çekdarên wê yên Ereb êdî nemaye. Ji aliyekî din ve şervanên Kurd bi piştevaniya hêzên pêşmergeyên Kurdistanê karîna pêşketineka berçav li aniya başûrî bajêr bi dest bixin. Ku şervanên Kurd karîne bigihin derdora gundê Tirmik û Memitê li ser rêya Helebê û niha jî rêya Helebê dibin destê şervanên Kurd de ye. Li gora wangeha Sûriya mafê mirovan balafirên şer yên hevpeymaniya navdewletî ji şevê din ve sê caran çeperên Daeş li bajarê Kobanê bombebaran kirine. Her wiha wê rêxistinê ji aliyê xwe ve ji sibihê ve heft mûşekên hawin avêtine bajêr. Lê niha tu zanyarî li ser ziyana wan nehatiye zanîn. Menal Mihemed, Ark.